Rewşenbîrêd me yê Kurd û Faris yên wî serdemî, ev meqseda bi demê sala hezarî ye, hezarê heta 1500 min yekî qonax e. Min yekî teqrîben 9 qonax. Min ya Kurd veburî ji ber vê ez mecbûr im ku Kurd veburim ya qonaxa êkî hezarekî min dala yekî ew çend e. Qonaxê dijî min dem jî min hemî kirin 5 qonax. Qonaxa yekê qonaxa navbera sala hezarê heta 1500 ku her du doktorê berêz nuke teqrîben amaje pê kir jî bes ez dê sera derbas bim wek bîrewerî. Me ya xwe ger İraniya berawird kirî dê dîmekî bêjim biçî İraniye. Dê dawiyê bêjim biçî İraniye. Zimanzanek hebû bi navê Mes'ud bin Ebî Bekir Ebû Nesr Ferrahî yê İraniye taben. Ji dayîkbûna wî diyar nîne yê ew lê ew heta sala 1242 jî kiştayî sax bû çunkî binê nivîsînê tuî destnivîsê tuî ew ya may. Ewî bi fermana Nizamul Mulk Hesenê Wezîrê Behramşahî ferhengokekî bi navê Nisab Sibyan bû zarokên İranî bi hozankî vehand. Da zarokên wan digel fêrbûna zimanê Erebî, zimanê xwe yê Farsî jî bîr nekin. Ev ferhengoke beramber her peyveka Erebî êk yan du hevwatayên bi Farsî jî yê dinivîsîn ev wek qamûs. Wekî ev nike cemaetê behs kirî ya Nûbihara biçûk e, wekî wê ye. Bes kengî wî nivîsiye sala 1242 dibêjin hingî sax bû, wî demê wate berî 1300 ya nivîsî yê zayînî. Me nivîserekî diyê hey İranê dibêjinê Şeyx Musliheddîn Se'dî Şêrazî misoger bû kiriya we hemiya yê nasyar e. Se'dî Şêrazî navbera 1210 heta 1291 zayînî dijiya. Ewî pertûkek ya nivîsî bi navê Gulistan. Gulistana Se'dî, Bûstana Se'dî du kitêbî hey. Bûstan hemî şi'r e, hozan e. Gulistan pexşan û hozan tinavik de ye hemî hikayet in, hemî çîrok in, çîrokê kurt in. Ew ê serinca zarokan zemanê xwe rakêşabû. Çi nivîserê me, em bijînê çi melayê me, çi hozanvanê me yê klasîk nînin heger wana ev kitêba Se'diyê Şêrazî nexwendin. Yani ew kesê ku elifbêtkê Farsî zanî bin. Wextê tu sed kî destnivîsê tu wana tu bizanî peyvê Farsiyê bikarî natîn, bizane misoger evî kitêba Gulistan ya nivîsî. Ev mamostayê tu yê nike rêniştî ji ku vêre. Her kesekî ku İranê xwandibin, her kesî ku Farsî xwandibin, wana Gulistan jî ya xwand. Kengî bû bijîn navbera 1291 emrê xwe dikirî. Wate wî demî de me jî hozanvan hebûn. Me hozanvan hebûn, bes hozanvanên me çavên wan nekirîne. Bijîn her hozanvanekî me ku ya xwandî jî çiya bijî min vê jî wekî Se'dî Şêrazî kitêbeka wekî ya wî binivîsin, bes bû çî nenivîsî, ji xemsarî. Kitêbeka dî dîsa nivîs ya Ubeyd Zakanî 1301 heta 1371 dijiya. Navê pertûka wî Farsî bijîne mûş û gorbê, yanî ku mişk û şîk, an mişk û kitik. Evî jî ew kitêb ya nivîsî taban bu zarok ya nivîsî. 1371 emrê Xwedê kirî başa vî demî de hozanvanê me an nivîserê me kî vebûn çi dikirin, bu çi net nivîsî. Bu nimûne me Kurdan hozanvan Elî Herîrî hebû. Ez navbera 1009 heta 1079 yani ku 200 sala berî wa jî dijiya. Bes wî ço amaje bi çi tiştê nekiriye. Yani me nivîserek me hebû bi navê Mihemed kurê Ehmedê Gêrgoşî. Ku bi koletê te niyasîn ew navbera 1242 heta 1284 dijiya. Wate hev çaxê Ebû Nesrî xwe bûye, hev çaxê Se'dî Şêrazî bû. Bes ewî ne tenê çi bu zarokan nenivîsîne, belku ew kitêba ku wî nivîsî jî, kitêbeke ya bi zimanê Erebî nivîsî bi navê Ezîj wel Hey'e. Wate vî demî de heger vê qonaxê bijîn, vê qonaxê mixabin nivîserê me an hozanvanê me çi nekirîne. Qonaxa.